Bi helkefta salvegera 58an ya Şoreşa Îlûnê, Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye nameyeke pîrozbahiyê bo Serok Mesûd Barzanî û Partiya Demokrata Kurdistanê şand. Biriya wê nameyê, pîrozbahî bi navê sekretêrê xwe Siûd El-Mela, serkirde û kadir û cemawerê xwe arasteyî malbatên şehîdan, pêşmergeyên qehreman û cemawerên gelê Kurdistanê pêşkêş kir. Di nameya xwe de Polîtbîroya PDK-Sê got, Şoreşa 11 Eylûnê ku bi dest û serkirdayetiya Barzaniyê Nemir hat teqandin, veguhestineke curane pêşketî di dîroka şoreş û serhildanên Kurdî de bû ku bingeh ji bo avakirina dibistana xebatkariyê ji bo gelê Kurdistanê ji bo çespandineke bêhtir ya hêvî û dîtinên xwe biriya xebata berdewamane damezrand. Wê şoreşê her wiha waneyeke nayê jibîrkirin da aliyên şofînî û necatperest bi saya xwîna şehîdan li qadên şer yan biriya çekên kîmawî yan enfalkirinê. Xebata pêşmergeyên qehreman, serkirdayetiya hişmend vê şoreşê karî destkeftin û armancna bêhtir bi cî bîne. Mîna neçarkirina rejîma Iraqê ya ji navbirî ji bo imzekirina daxuyaniya 11 Adara sala 1970 ku li gorî wê daxuyannameyê îtîraf bi otonomiya Kurdistanê û gelê wê hat kirin. Her di wê daxuyaniyê de Polîtbîroya PDK-Sê dibêje, îro jî rêbaza Kurdayetiyê, rêbaza Barzaniyê Nemir bêhtir xwe çespîne. Bi xwe re jî projeya netewiya Kurdistanê bi serkirdayetiya Barzanî berfirehtir dibe. Êdî çavê gelê Kurdistanê li destkeftine bêhtir in, nexasim piştî referandoma dîrokî ya 25 Eylûna 2017an ku kevirê bingehîn yê serbixweyiya Kurdistanê danî. Di dawiya daxuyannameyê de Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye vê helkeftê tekeziya xwe li ser berdewamiya soza layengerî û dilsoziyê ji bo prensîbên netewî û xebatkariyê li gorî rêbaza Kurdayetiyê rêbaza Barzaniyê Nemir nîşan da.